Rast e pirsgirêk di vê mijarê de derketin. Berî vê ez bakim du hefte bûn, bêtir bûn. Û ew bû sebeb ku ev pêvajoyê me ê entegrasyonê demeke dirêj hate sekinandin. Ji ber ku yanî divabû ku bata yanî çareser kirin. Vê demê dawî me li hev dikir û çareseriyek derkete ortê. Pirsgirêk ev bû yanî destpêkê Ne bêli bû ku wê em bêjin dadwerê me qadiyên ê Rêveberiya Xweser ê çawa tevlî entegrasyonê bin. Dîsa ev rêveberiyên ê dadgehê ê çawa bê. Ew ê wisa bêli nebûn û yani mafê wan nehatû parastin. Ji ber wê jî bi şêwazekî mafdar rêveberê me ê dadwerê û dîsa ê dadwerên me ew xwe re berkirin, reksiyonê xwe re berkirin, qebûl nekirin, gotin gerek li gorî entegrasyonê rêk û pêk were kirin, kes nê îqsa kirin derve nemîne. Dîsa ev rêveberî gerek bi tewafiq bi rêkeftin were pê çêkirin. Di van mijaran de ew çêbûn yani niqaş çêbûn û û ji ber ku li hevatinek destpêkê nehatibû kirin, ez berî vê di hefta dibêjim, ev pêvajo sekinî û derbasî raya giştî re jî hat parvekirin. Lê berê piştre gelek civîn çêbûn. Li Şamê çêbûn, li vir çêbûn, gelek asta de hatin çêkirin. Min bi xwe bi yanî civînek ji vana me, bi kesê eleqedara me yanî çêkir. Dawê ji bo ku va pirsgirêk were çareserkirin û mijara mijara dadgehê nebe pirsgirêk ji bona ku pêvajo tevda bisekinê û pêvajoyê bicihkirinê îtîfaqê û rewşa ku na heyî yanî bisekinê. Û dizane yani gelek gelek gavê pratik jî hene ne tenê meselê entegrasyonê ye. Meselê me berdanê esîran heye, çûna Efrînê heye. Hinek mijarê me dîn ê pratik gerek werin yani avêtin hene. Gelek pirsgirêkê me birengî hene. Gevgî hatin sekinandin. Ji bo ku va derbas be ew wek çêbû. Yani rêkeftinek hate çêkirin. Pêk pêk hatibû. Li gorî vê rêkeftinê yani hate qebûlkirin kî ew ku Dadwerên me ê ku rewşa wan a qanûnî yanî rê didin, em ê prosedorê wan temam ya jî em bêjin gorî prosedorê temam in, yanî meselê şehadan e, diplom e, kar e, temam in, ewana bi giştî gerek werin qebûlkirin, nêne nêne îqsakirin. Û yanî ji bo ku va kara jî were meşandin, elbette ew hene, yanî dadwerên ê dewleta Sûriyê ê kevin jî hene, ê di dewleta Beas ê kevin hene, bi karê xwe dewam dikirin. Yani ji bo ku ew nebe, yani ji bo ku va kar were pêk were were kirin. İşte va em bêjin va dosyên ku na dest dadwerê me de hene, ew dosyane jî dewam bikin. Êdî yani ew karê xwe dewam bikin. Ji bo navê yani wisa rêkeftinek hat çêkirin ku yani beşek ji dadwerên me bi şiklekî mubaşer yani werin qewkirin, werin qebûlkirin wekî dadwer ji bo ku ew jî kanin kar bi dest pê bikin, yani bi hev re karê xwe bikin. Hem yani dadwerên ê Ê dewleta Sûriyê ku berê hebûn, ê dema rejîma berê de hebûn karê xwe dewam dikirin li vê muhafazê. Him jî ê me ê rêveberê xwe ser grûpek wane bi hev re va karan dewam bikin. Û dîsa lîsta kat dayîn ji ev e ji dadwerê me dîtir ê ku mane qismekî mezin ji wan ê ku mane ê ku rewşa wan rê dide. Lîsta kat dayîn ewana jî wê herin ew bikin, herin Şamê ji bo ku him rewşa xwe tespît bikin yan jî bo demê yanî demê pêşê me de ewana jî bi hinek prosedorê ê dadgeh re derbas bin wekî akademiyên ê dadgehê ne tê re derbas bin bo ku ew jî rewşa wan fermî bibe yanî em bêjin dadwerê wan fermî bibe. Li ser vê evek hate çêkirin yanî levhatinek hate çêkirin û ser hat levkirin ku va kara dest pê bike. Ji ber ku gelek kar di mehkeme de girêdayî ne. Yani karên dêne bürokratîk ên mentiqî wek întixabatan, yani hilbijartinên, nizam pasaportin, çi ne, ê nüfusin, sicil aqar ne gelek mesele ne bi dor de girêdayî ne. Ji bo ku vegî werin hilkirin yani pêwîst e yani ji vir de dest pê bata kirin. Lê belê piştre di yani di meseleyê ew tene Hesekê yani bajarê Hesekê ê muhafezê di meşera ew de di qarmê de Karma ku ew dike di wir de pirsgirêk derket bo ziman. Yani zimanê erebî be êdî tir be. Hat gotin ku saziyekî siyadî ye, muhafeze ye gerek niha ew be. Yani erebî be wisa hat ew kirin. Tu rastî bixwaze yani me jî yani nexwest ku ew be. Yani jî me nexwest ku va bibe pirsgirêk. Karê din gîşkî bisekine gera karê me dinê girîng hebûn. Ji bo vê me got ew e yani wisa me got bira nebe pirsgirêk û em dixwazin vê jî bêjin yani û hat got em ê vê warê helkirin ne ku hatî wisa tê qebûlkirin. Lê belê di mijarê ê ew de ê ziman de yanî ew de di mentiqan de pirsgirêk nîne. Yani hatî hevkirin ku yani temayî tevayî ê mentiqa de yani çi Kobanê dibe çi li Qamişlê dibe Dêrikê hemî bajara dibe ger ew wê yani ê di zimana were nivîsandin yani qarmê ê ku vê dadgehê ê di zimana were zimanê Kurdî jî tê de hebe. Ji bo pirsgirêkek vî rengî derket Me ji wekî ew yani hat ew kirin yani ji wekî nêzîkbûnekî me got bira be. Yani vî rengî hatibû qebûl kirin. Yani ew şêwaza hatibû qebûl kirin ji bo demekê, bo demekî demkî. Heta ku tê demê pêş de tê serrast kirin. Em dizanin ew çêbû. Yani normal ew yani xelkê me bi şêwazekî mafdar mafê xwe jî hebû reaksiyonê xwe dan xuya kirin. Heta yani hinekî ew bû yani wisa ew pirsgirêk derketin. Em pirsgirêk hatine jiyan kirin derketin ê ciwanan ê xelkê me ew bûn. Ewan hîn rojeve rojeva gelê me ye rêya giştî ye. Em xwe mane dineve yani şekî wisa yani zimanê Kurdî zimanekî meseleyê zimanê Kurdî hesas e. û ewa gerek em hişyar bin ewekî bi rengî heye. û helbet piştî ku va pirsgirêk derketin careke dîn hate ew kirin yani dîsa ser hate sekinandin ewek çêbû û va helwestê gelê me ku hatin danîn ew jî wisa ew hate girtin yani berçav hate girtin. Ê na ewek çêbû wisa em bêjin dîsa car ê hat got ên dîsa hat kirin ku demê pêş de va mesele gerek were çareser kirin. Lê belê em niha ew bûn yani bira nebe ew yani me wisa ew kir ku bira nebe ji bo nebe yani pirsgirêk û karê din gişkî nesekine gelek karê me dîtir hene wekî me gotî. Lê belê yani ew bin yani hatê soz hatê girtine ku ew be. Yani va mesele di va demê pêşê me de ser were sekinandin were çareser kirin dîsa ew jî hesekê jî wekî cî dîtir be. Ji ber wê ez dixwazim vê bêjim yani ev mijare were çareser kirin. Hatiye axaftin ê were çareser kirin wekî pirsgirêk wê nemîne. Ê madem ku ew çêbê niha em bêjin bi rengekî ji bo demê pêş de me li hev dikiriye. Yani hev din ku mesela were çareser kirin û ji xwe zaten nav çanda ji herê zimanê Kurdî wê hebe. Ji ber wê em ji gelê xwe dixwazin dîsa va ciwanê me ku ê protesto dikin hene ku derfetekê bidin ji bo ku va mesela were çareser kirin. Di va ew xwe dev jê biqerin. Yani çawa bijna em ew niha yani ew çalekî ku niha dikin wana kanibin yani niha demekê bidinekî yani wisa vî rengî bidinekî û derfetekî bidin ji bo ku va mesela were demê pêş de were çareser kirin. Lê helbeten yani dîsa jî yani ez vê jî dixwazim dîsa bêjim ji bo meseleyê zimanê Kurdî hesasiyetê gelê Kurdî hesasiyetê zimanê Kurdî em helwestê gelê me yani em spas dikin ji cî de dibînin û gelê me jî gerek heta zimanê Kurdî wekî zimanekî fermî tê qebûl kirin, zimanê xwendinê hemî derê were kirin, gerek hesasiyeta xwe ji bona zimanê Kurdî piştgiriya xwe ji bona zimanê Kurdî yani pêwîst e dewam bikin ew jî cihê rêzê ye.